Bêrîtan Hisên, endama Komîna Film a Rojava. Ji xwe îro em wek Komîna Film û Şano me xwest li vderê em ji bo zarokên koçber em wek fealiyekê çalakiyekê çêkin li Komîna vderê Şano. Îro me zarokên me ê koçber nîvî wan me kom kirine li vderê. Ji xwe zarok jî şanoyek jî amade kirine ê pêşkêşî me û zarokên xwe jî bikin. Me li vderê wek hediye jî me ji wan re haniye, me pirtûk haniye, qelem haniye. Me nafiq ji we re aniye, me debdûb ji we re aniye, me dixwest ku yanî şerê ku li ser wan derbas bûye em bidin jibîrkirin. Tedî zarok in yanî tişt balê wan de dimînin. Me xwest ku em bi vê fealiyê bi vê çalakiyê em dilê wan geş bikin. Spas. Mişk. Mişk.